Hêzên Sûriya Demokratîk HSD eşkere kir ku şervanên wan li nava bajarê Minbicê ciwanekî Êzîdî ku ji gundê Koço yê Şengalê ye ji destê çekdarên DAIŞ'ê rizgar kirin. Ji sala 2014 ve çekdarên DAIŞ'ê hûn dizanin êrişî Şengalê kir, bi taybetî gundê Koço komkujiyeke mezin li wê derê çêkir. Wê demê DAIŞ'iyan yanî 2014 de dema ku êrişî gundê Koço kirin, ew ciwanê bi navê Diyar Elî Revo revandibûn. Li gorî daxuyaniya HSD'ê tîmên operasyonên serbazî ku weke tol tê naskirin, Diyar Elî Revo li bajarê Minbicê li nava malekê ji destê çekdarên DAIŞ'ê derxistin, rizgar kirin. Wan çekdaran hewl didan wî birevînin Tirkiyê yan jî herêmeke di bin destê çekdarên opozisyona Sûrî de. Diyar Elî Revo di sala 2004 de ji dayik bûye, yanî dema ku hatibû revandin hîn 2004 ji xwe re hesab bikin biçûk bûye, genc bûye. Di tomareke vîdeoyê de jî behsa çîroka revandina xwe dike. Revo, اسم امي سودا محمود جلو. Navê min Diyar Elî Revo ye, navê dayika min Sode ye. Du bira û sê xwişkên min hene. Ez ji dayikbûyê sala 2004 an im, heta pola sêyem a seretayî min li gundê Koço yê ser bi Şingalê xwendiye. Xwişka min a ji min mezintir di temenê 16 salî de mir, navê wê Emşe bû. Şîlan jî temenê wê 17-18 sal e. Û Intisar di temenê 20 salî de ye. Destpêka ku rêxistina DAIŞ'ê derbasî gundê me Koço bûn, em li dibistanekê kom kirin. Hemû zilam li nav dibistanê kom kirin. Piştre jin û zarok û zilam bi hev re li qada duyem kom kirin. Piştre hemû zilam birin cihekî nediyar û heta niha ez tiştekî li ser çarenivîsa dayik û xwişkên xwe nizanim. Piştî zilam veguhestin êdî bi barhilgiran jin û zarok veguhestin, di nav wan de jî malbata min, ez, du birayên min, xwişkên min û dayika min. Em birin Şingalê û ji wê derê em birin Til Lehferê û em xistin dibistaneke mezin û li wê derê ez ji dayika min cuda kirim û li gel hin kesên din jî ez birim dibistaneke din. Lê her du birayên min li gel dayika min man. Wan em li ser fêrbûna eqîde û fiqhê neçar dikirin. Her wiha ez neçar bûm li bazgeheke wan tevlî xuleke leşkerî bûm û çi kesê ku 14 sal derbas kiribin, wî tevlî xulên rahênana leşkerî dikir.